Danîna qeyyûman a li ser şaredariyên Partiya Demokratîk a Gelan HDP berdewam dike. Herî dawî hevşaredarê bajarê Qersê Ayhan Bilgen hate zindankirin û ji kar hate dûrxistin. Di şûna hevşaredarê HDP'yê de waliyê Qersê weke qeyyûm hate danîn. Yek ji hevşaredarên ku ji kar hatiye dûrxistin jî hevşaredarên navçeya Erxenê ya Amedê Ehmed Kaya ye. Li gorî Kaya danîna qeyyûman ya li hemberî Kurdan girtina riya siyaseta demokratîk e. مقصد اوان ایرادا گلی کرد بشکینن شارداری ام اداره نکن لورا استم ویاد بیم دبنگهی وی ذهنیت دا اف هیا کرد خو بخو برا اداره نکن خو بخو تمثيل نكن لورا افيا ببا عادتكي كرد هيم ببن خسوق اداره بكن ويصب دها ورن واستن مزن ودها ادعای مزن بكن افاجي الحساب وانه Pêvajoya danîna qeyyûman piştî derbeya 15 tîrmeha sala 2016 di meha mijdarê de dest pê kir. Rêveberên AK Partiyê danîna qeyyûman weke karekî heqûqî dinirxînan. Hiçbirimiz seçilmiş kes ji me naxwaze şaredar an jî parlamenterek an jî kesekî din ji karê xwe bê dûrxistin. Tu kes ji me ev tişt naxwaze. Lê kî dibe bila bibe, dixwazî bila şaredar be, dixwazî bila parlamenter be, mafê tu kesî tineye ku tawanê bike û jê re bêje azadî. Ez hatim hilbijartin û êdî dikarim her tawanê bikim. An jî ez hatim hilbijartin êdî tawanên min ên berê ne lê ne. Kes nikare tiştekî wisa bibêje. Di dawiya dawî de em li dewleteke heqûqê dijîn û azadiya tu kesekî ya tawanê nîne û divê nebe. Piştî hilbijartinên sîvyekê adara 2019 a şaredariyan jî danîna qeyyûman her berdewam kir. Amed, Wan û Mêrdîn jî tê de sê şaredariyên bajarên mezin, 5 şaredariyên bajaran û 40 şaredariyên navçeyan ji destê HDP hatin derxistin. Ji 65 şaredariyan niha di destê HDP de tenê 6 şaredarî mane. Piştî danîna qeyyûman ya ser şaredariyên HDP niha jî li parlamentoya Tirkiye rakirina parêzbendiya ser parlamenterên HDP di Rojavê de ye. HDP di duryanekê de ye. Yan wê helwesta xwe ya di dema qeyyûman de berdewam bike, an jî rêyeke din bide pêşiya xwe. Maşala dekak, Rûdaw, Amed.